Nasnav Nûrşîn Kobanê. Nav û paşnavê rast Nesrîn Muslim. Cih û dîroka jîdayîkbûnê 1996 Kobanê. Cih û dîroka şehadetê 2019 Girê Spî. Jinên berxweder û bi heybet wekê ku remza serbilindî, lehengî û çelengiyî ne, li ser axa Mezopotamyayê çavên xwe vekirin. Rêheval Nûrşîn jî yek ji jinên serhilder yî ku xwedî rastiya jinên Kurd a li gerînwaniya azadî jin e. Armanca vî ya pîroz ev e ku gihandina zanabûna eşqekî rast ji bo wî welatê xwe, gelê xwe, xwe di fikir û felsefeyê Rêber Apo de kûr kir. Bû şewqek ji agir ku her tim geş dibe û bilind dibe. Li ser axa Kobanê ku dergûşa çanda kurdînî, berxwedanî û mirovahî çavê xwe li jiyanê vedike. Xwe Nûrşîn sala 2016 de me hevdu nas kir. Em di quwetê Kobanê de bûn. Beriya hemla Minbicê wisa naskirinê me di zelema min tabûrekî çêbû ew ava li berê tabûrê de bû. Wisa naskirinê me çêbû. Destpêka hemla Reqayê de nas kir. 2017 de nas dikin. Eynî Tugay Şehîd Arîn de me hev nas dikin. Ji bo bîranîna heval Nûrşîn, Nûrşîn Qeremox ji Kobanê ye. Ew heval me piştî hemlê Kobanê me ew nas kir. Yanî em hev re alanekî de bûn. Heval zaten me şer dit hemla de wê nas kir me wê dît. Ez keça Şehîd Nûrşîn im. Ji xwe Şehîd Nûrşîn ji bo ku mirov behsa kesayeta Şehîd Nûrşîn bike ji xwe pişna vê Karemox bû. Ji Kobanî heval Nûrşîn. û ji gundê Karamo. Dema Kobanî tê gotin, gundê Karamo tê gotin, gundekî ku tevlîbûnê wê pir zêde ye û şehadetên wê. Di dilê xwe yê wêrek de her dem hêviya welatekî azad mezin dike. Ji bo wê jî hêviya xwe şînber bike dibe jinekî şoreşger ku tekoşîna azadiyê bimeşîne. Keça Kobanê ya bedev bi xweşikbûna xwe û dilê xwe yê mezin rastiya jinên a gerdûnê raber dikir. Tim bi rûyekî ken, her tim hevaltiyekî rast, her tim hevaltiyekî ku hevalê xwe pêş xinê rastî heval Norşîn de hebûn. Heval Norşîn bi rastî hevalekî destpêkê pir kwîr bû hevaltiya xwe de, keçekî pir xwezayî bû, dev ji adat teqalîdê xwe bernedabû yanî her alîkî de pir sade bû, pir em bêjin wisa xwezayî bû. Rastî jî gelekî em bên axê xwe hez dikir. Dîsa ji bo ku tekoşîn bike yanî derbasî perwerdakê bû demekê li Kobanê. Akademiyê Şehîd Zozan hebû ew çax tenê aydê Kobanê bû. Derbasî wir bû. Piştî perwerdê hîn daha zêdetir vebû, hîn daha zêde xwe nas kir. Alî jin de, Ozguntî de, Rêber Apo jinekî çawa dixwaze. Pir kêfxweş bû. Destpêkê piçekî rastî wisa ji ber tum hemla de bû. Digot ji te ez nerim perwerdê, piçekî wisa dibêje hinek ji perwerda direvê. Ema piştî wê, piştî çû perwerdê vê carê pir sipas dikir, digot Urgut ihtiyacê min tesbît kir, min şande perwerdê. Digot ez ne ferqa xwe de bûm. Di vê perwerdê de ez ketim ferqa xwe, zanebûna insan, azatîbûn, dîsa hezkirina welat û axê. Yanî digot ji bo min ev perwerde wisa ji nuh ve wek got ez ji dayik bibim. Rûz bû xwezayî bû. Mesela çawa qegî xwe nîn bû bê qegî tevlî jiyan dibû wisa dibêjî tera dil jiyan bike ya de xwe ew bike ne wisa bû. Heval Nûjîn heval Nûrşîn dilê xwe çawa be rûyê xwe ji wisa bû yanî dilê heval Nûrşîn Yasmayî derve dibû. Ev na hevaltiya xwe de jî di jiyanê de danisa dilê xwe hevala re ketina nav hevala viya û pir zêde wisa Yasma xwe şê dikire yanî. Heval Nûrşîn ortamê de pir dihate hezkirin. Taybetmendî hindek wisa yê ku me pê dide îqnakirin taybetmendî jinên azad yan hêza jinê yan quweta jinê îrada wê yek jî sekna hevala Nûrşîn bû. Ez bi xwe pê bandor bûm. Yanî tarzê wê, uslûbê wê mesela di nav ciyanê de henekê wê di nav quwetê me giştî de jî yanî yê ku wisa herî zêde moralî yê ku henek bi coş wisa bi hevala re dayîn û sandin taybet bi hevalê xort re yê ku wisa dihat naskirin yek jî hevala Nûrşîn bû. Yanî pir vekirî bû heval wisa ji bo em bêjin dayîn û sandinê hevaltê dayîn û sandinê em bêjin sekna Qadro sekna jina azad di kesayeta heval Nûşîn de ev tişta hebû. Ji bo wê yanî çawa taybetmendî xwe hindekî çekîcî bû yanî însan pê ve dihat girêdan. Wisa însan pê ve wek hevaltî bandorî dida çêkirin. Em bêjin anlayîşî wisa ku em bêjin ferqê jin û zilam hebe yan ew hebe tiştî wisa yansime nedikir. Ji bo wê hîn zêdetir Ne tenê ez, pir heval jî mesele bi heval Nûrşîn wisa bandor dibûn, nêz dibûn, dayîna sandinê xwe, henekê xwe, em bêjin nîqaşê xwe wisa çê dibû. 2016 ez hatim Cizîrê, hemleya Reqayê de ez tevlî bibûm. E taban ez hatim Nûrşîn ew dem bûbû tîm qumtanî. Di çekên giran de tîm qumtanî bû û him şofêr bû û li ser doşkayê bû. Min dît ku rastî jî gelek pêşketin bi xwe re çêkirine. Hinek nîqaşê me çêbû. Min wê demê hîs kir ku rastî jî him şehadeta heval roj, dîsa şehadetên mirovên mêdîtir, şehîd welat, Wana di bandorekî wisa lê kirî ema bandorekî di min lê ku rastî bikaribê şopa wan bidomînî. Hîn daha bîtir pêşketinekî xort di xwe de bide avakirin. Yani rastî min lê cireta, cesareta min cesareta wê pir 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 xort dît. Yani wek pratîk em pir bi hevdû re neman. Lê di çûndin hatin da wisa pirskirin da mesela min yani Min lê leşkerî de rastî jî sekinekî wê hebû, xwe pêş xistibû. Di çavên xwe yên hêza serkeftinê dihewand. Lêgerîna xwe xurttir dikir û dibû bersiva tekoşînê û xeta tekoşînê a ku mîrateya pakravana ye biparêze. Dema dewlet Tirk ya dagirker êrîşî bajarê Girê Spî kir, Rêheval Nûrşîn weke jinekî şoreşger ya axa xwe berê xwe dide bajarê Girê Spî. Heval Nûrşîn piştre ser qola jî diçû, yanî hevalê xort, hevalê jin. Qolê wê de hebûn di şer de. Her heval dixwest yanî pê re biçe. Ji ber çima him heval diparast him jî cesaretlî bû. Û demê ku em bên silehê xwe jî dişixulan bi rastî tirsekê dixist dilê dijmin de. Ji bo wê hemû heval wisa jê cesaret digirtin. Her heval dixwest pê re tim biçe. Got wisa însan şerê xwe de serkeftî bî. Digot şerê xwe de ne serkeftî bî tu nikarî ber xwe bidî. Rastî hûn her tim ev min re digot. Digot demê tu çû şer pêwîst e şerê xwe de serkeftî. Rastî hevala wisa behsa şerê xwe dikir û behsa wê xwe dikir. Ez min lê şerê wê de pê bandor bûm wisa hûn behsa şerê xwe dikir digot min wisa dikir min wisa dikir. Hûn bîranî xwe pir behsa şerê xwe dikir digot hûn tiştê min ê komîk di şer de derbas got carekî wisa ez hevalek jin wisa çete nêzî me ne got mangekê dan got em jî mangê kêlekê dane. Got wisa hevalê jin got ne tê dane got min jî got o em biçin meyzeke belkî tê de yê ne tê de. Got em çûn got çete bi xwe ji me tirsê bi xwe xwe teslîm kir. Ji bo şerê heval destpêkê şerê em hev re tevlê bûn şerê min bicê bû. Hindek fotoğrafê me jî wisa hev re hene ê demê şer de. Min got heval doşkacî bû. Hindek ciyê ku wisa têne bîrê min mesela me hevdira alîkar dibû, me mermî dadigirtine zinciran. Fotoğrafê me jî heta niha hene wisa. Yani di nav şer de rastî jî moral bû mesela. Însan hîs dikir ku hevaltî heye. Demê ku însan mesela di rewşekî şer de zorleme bûyîn da avakirin yan aciz bûn yan teng bûyîn çêdibû. Yani hevalên wek heval Norşîn, ên taybetmendî heval Norşîn însan dida bîrkirin. Ew aciz bûyîn, ew em bêjin teng bûyîna. Yani di nav şer de rastî cesaretekî xwe pir mezin hebû. Xwestekî xwe her timî şer hebû. Heval doşqecî bû jî mesele hin dîmenê xwe jî niha hene mesele. Rastî jî te digot yanî şer ji bo wek moralekî, wek dîlanekî, coşekî bû mesele. Her timî di nav de bû, her timî îsrar dikir. Demê yanî însan di bi hevalê wek hevalê Norşîna diçû şer jî rastî jî xwestekî îsîn hîn zêdetir dibû. Însan hîs dikir ku hevaltî heye. Ku yanî însanetî însan hevdu ferq dike nav mesele taybet însan di nav sîstemê de mêze dike ji ber ku qutbûyînekî cudabûyînekî mezin di navbera jin û zilam de heye. Tevlîbûnî me ji we çaxê nû bû di nav şer de û hem jî di nav rêxistinê de. Demê mesele însan di kêlekê hevalê wisa de bû wek heval Nûrşîn. Însan yanî ew hîsa nedikir ku însan teng dibe yan aciz dibe yan em bêjin bi tenê dibîne. Seknekî yanî rastî jî azad, seknekî hevaltî tev digeriya bandoriya xwe pir ser îsên çêdike. Ji bo vê mesa şer de jî piranî mesa milî hem heyecanê de hem mesa hevalkî pir germ bûye. Ji bo vê mesa germbûna vê hilişt ku mesa sürekli biçe ser dijmin, sürekli mesa karê xwe de serkeftî derbikevit û mesa milî moral motivasyonê de mesa hem xwe de hem în derdorê xwe de mesa moral ge pir zêde bîde tavakirin. Şerê Serêkanî, Girê Spî wa derna dest pê kir. Em xwe jî çûn milê Kobaniyê şer, milê xeta Şêxler. Û wisa li wir fealî şerekî pir bîrê bîr tune bû. Ema ji xwe hûn zanin yanî herî zêde yoxuntiya şer, êrişên dagirkerî li ser Girê Spî û Serêkaniyê hat çêkirin. Heta demekê jî wisa min agahiyê wê digirtin. Ew di nav pratîkê de bûn teban hanê her ser doşka bû, sîlahê giran bû. Min xwest ez pê re biaxivim ka rewşa wê çawa ye. Ema min bi hevalên Kurdînê re deng dikir teban wê demê. Hevalan tekmîla wê pir baş dida. Digot yanî bi doşka xwe diçê her cî bira hûn piştrast bin yanî Nûrşîn pir rola xwe di vî şerî de lîst. Yanî hevalan wisa rastî hevalên ku hatin jî pir erênî û pir behsê ruhê wê fedayîbûn dikir. Ji xwe zaten dema ku şehîd jî ket ji bo ku biçe hevalên cenazeyê hevalan bîne, hevalên birîndar jî hene ji bo ku wan xelas ke bi tenê diçe. Di wê esnayê de zaten teyare lê dide. Bi vî awayî ji xwe şehîd ket. Lê hemberî hovîtiya dewleta Tirk şervana YPJ canê xwe feda dike, bi lehengtiyekî mezin û qehremanî şer dike û di cotmeha 2019 de li bajarê Girê Spî Tevlî karvanên nemiran dibe. Ne ew heval tenê grûpek heval pê re şehîd ket, hevalan ez wê hevalan jî nas dikim. Hem heval Hêzil bû, du heval Hêzil bû, heval Denîz bû, ew jî pê re şehîd ket, her du Denîz bûn. Wisa grûpek hevdu re şehîd ket, ew çaxê li wan xist. Rastî de mêze dikin hûn dixwastin xwe nedixwastin ji wê gundî derkevin gundê Girê Spî. Demê ji tu dixwastin parastinê wê gundî bikin ama rixmê wê parastin kirin û çaxê bi û çaxê li wan de ew heval şehîd ketin. Beriya şehîd bikeve demekî me hev dinedît. Mehekî zêdetir bû. Zata heval di Girê Spî de şehîd ket. Em bi xwe di şer de hazir bûn. Piştî dijmin navbera Girê Spî û Silûk girt, em bi xwe milê Silûk bûn, ew ya li milê Girê Spî ma. Damerê me de qotxwîn çêbû. Berî wê jî mehekî wisa me hevdu nedîtibû. Em întişarê bûn, heval li noqtan bûn. Piştî şehadeta wê sê çar rojan agahî gihîşte min. Min her timî mêjî min ser wan bû, giştî hevalan jî, heval Nûrşîn ji nav wan de. Eceb çi bi wan hat, eceb çawa bû. Di şevekî de wisa em cihekî sekinî bûn, me xwe kamuflaj kiribû ji bo ku em nebine hedef. Hevalekî jin hebû şaştî wisa behsa heval Norşîn kir. Çawa behs kir cida min pirs kir. Min got agahî te heval Norşîn tune? Ew heval min re got min agahî te jê nîne? Min got na. Got ma tu nizanî çi bûye? Min got na nizam. Car din axivîna xwe paş te kişand. Got na min tişt nebûye. Got rewşa wan baş e. Min got na bêje tiştekê. Hindekî me israr kir, got heval şehîd ketî. Yanî şehadeta xwe ji bo min şexs rastî jî pir giran bû. Pir heval jî ê derdorê me jî me mezin dikir, taybet hevalê me kevin wisa ku me ev nas dikir. Bandoriyek pir mezin çêbû. Heval Nûrşîn tevî heşt neh heval hev re şehîd ketin. Kiştî jî hevalê değerlî bûn, kevin bûn, ê xwedî erk bûn. Ji bo mesela şexsiyeta heval Nûrşîn şehadeta xwe pir ser min bandor kir. Di wira de ez xwe şexs di aliyan de mam. Bêmoraltî yansime kir hendekî ema qarşiyê wê jî hendekî hêz hat avakirin. Ji bo hêza întiqamê tolhildana Heval Nûrşîn yani di wî şerî de me bi xwe cihê xwe di nav de girt. Ew ya ji bo me bû hêzek ku em bikan tola Heval Nûrşîn rakin. Yani hevalekî genc bû ne zêde wisa mezin bû jî însan pê tesîr bû. Şehadetê heval Norşîn bi rastî pir xemgîniyek mezin bû. Ji ber ku jiyan çêdikir, jiyan ava dikir, ked ava dikir, xwezayîbûn ava dikir, hirmet ava dikir. Çi gel be, çi heval be, ê heval Norşîn nas kirî ji bo hirmeta wê û keda wê pir zêde xemgîniyekî mezin jiyan kirin. Lê belê alîkî jî di tabî belkî bi deha em bêjin navê Norşîn hate rakirin û bi deha destane em bêjin gerek bi rastî bê çêkirin ji ber ku keçekî heta dawî ji civaka em bên serdest dûr ji bo berî azatiya jin de bibeze her ro her ro tekoşîn dikir her roj di nava hevalê xwe de xwe nih dikir. Ji bo bîranînê wê em weke deynekî ser xwe dibînin bi rastî. Tiştê em dibên belkî ji rastiyê hevala Norşîn pir tiştekî biçûk e. Her tim mereq dikir Rêber Apo bibîne. Bi rastî bi wê hêviyê her tim jiyan dikir. Digot ile rokê ji roja ez bi hêvî me em bikaribin serok bibînin. Yani çawa min meraq dikir, min digot ew xûngerm e, ev qas tevlî hemlan bû, şehadetekî wê çênebû. Ema her eva min min digot Nurşîn pêşinyar kir biçê çiya. Eceben îşala di vî şerî de Nurşîn saxlem derkevê ku wa xeyalên xwe çiya pêk bîne. Piştî vê şerî ekîd heval Soz dane wê wê rêkin çiyayên Kurdistanê. Ji xwe wisa me ez li cebhê bûm. Hevalan ji xwe destpêkê agahî dan gotin Nûrşîn şehîd ketiye ji bo em biçin malbatê re elam bikin. Ê taban him wek rêheval him wek keçap ji malbatê di milê hestiyarî de di milê rêhevaltî de tu bixwazî nexwazî însan bandor dibe. Lê ji bo ku ne tenê Nûrşîn şehîd ket û Nûrşîn ne şehîda malbatê a yekê bû, ne ya gelê Kurd û ya şoreşê a yekê bû û ne ya dawiyê bû jî. Rastî em dema çûn morgê jî ser cenazê wê jî mirov digot ka xew kirî. Yanî min got jiyanê de tim wisa rûken bû, mutefeil bû. Rûxmî wê jî yanî her min birqandinek Wisa li ser rûyê wê dibî. Bi soza tekoşîn û germbûna dilê şoreşgeran vê serkeftin misoger be û yê lê pêş be. Ji bo soza ku ji pakravan re hatiye dayîn wê şoreş mezin be. Di şexsê heval Norşîn de em careke din bejna xwe li hember şehîdên Serê Kanî û Girê Spî û tevayî şehîdên şoreşê ditewînin. Û em soza domkirina rêka wan didin. Soza me jî wê ev be ku vegerandina axên dagirkirî Heval Nûrşîn li Girê Spî şehîd ket. Girê Spî, Serêkanî û Efrîn bê wê. Ew soza me wê ev be ku em bikaribin rêka wan bidomînin. Ji bo wê jî. Rastî em jî bejna xwe li ber şehadetê heval Nurşîn ditewînin û dîsa malbatê wê re sersaxî dixwazim. Malbatekî pir hêja, pir welatparêz. Ez dibêm ku him heval Nurşîn layiqî wê malbatê bû di riya şeref namûsê de û him jî ew malbat jî pir layiqî heval Nurşîn in. Wek hevalekî jin, wek hevalê wê tekoşînê yani tiştek ji me tê xwestin çi ye ala ku heval Nurşîn dixwaste bigihîne ezmana nêvî ma em wê alê bigihîne ezmana û hedef armancê wê yekî nêvî maye em heta dayê pêk bînin û bikaribin layiqî xwînayê derkevin û di xeta wê de bimeşin em vê ji xwe re esas digirin. Tam mesela heval şehîd ketiye. Ama ji bo şehadeta heval Nûşîn a rastî bêjim mesela hêj niha dayî mesela mesela tam fizîkî olarak ne gelmene ama ma karî bêjin milî ruhî de, milî heyecan de, moral de ya da taybetmendiya heval Nûşîn Ma da daye avakirin ev me de heye yanî. Yanî ji bo wê jî ev erkekî me ye ku em xwedî li tola heval Nûrşîn û hemî hevalên me şehîd derbikevin. Yanî hîn zêdetir şehadeta heval dibe ku hindekî di alî dugî saltê de ser îsana bandor dike, ser me bandor dike wisa em bêjin êşekî dide avakirin. Yanî kêlî kêlî êş dide avakirin. Ema li kêleke wê jî hêzekî xurtir dê avakirin, tekoşînekî di şexsiyetê me de tê meşandin. Ji bo ku însan bikaribe întîqam tolê heval Nûrşîn û hemî hevalên me yên şehîd rabike, gerek em ciyan bikin. Gerek em di wê ciyanê de em min got bersivên êrîşên dijmin yê ku niha li ser gelê me çêdibe, li ser welatê me çêdibe, Xwestekî xwe bû mesela heval ev xwestekî me giştiyan e ku em di welatekî azad de ciyan bikin. Taybet xwestekî heval Nûrşîn mesela wek jinekî azad di welatekî azad de ciyan bike. Ser fikrê serokatî, ser felsefê serokatî. Dibe ku heval Nûrşîn negiştibe we rojan wek yanî her timî dendirê xwe de di ciyana xwe de azad ciyan dikir. Dibe ku negişt rojên ku wisa xeyal têya çêdikir bes yanî em jî Vê bawerê didin wek hevalên heval Nûrşîn ku em bikanibin wê wê kêliyên ku heval Nûrşîn dixwast azad jiyan bike, kêliyên ku dixwast di cihên azad de jiyan bike ku em bikanibin wek kêliyan bidine jiyankirin. Yanî em vê sozê roj bi roj didin, zindî dikin. Her kêlî jî heval Nûrşîn di dilê me de jiyan dike, di nav me de jiyan dike.